Çawa ne? Ez bi hêvî me ku hûn baş bin. Ez mamoste Rojo mamosta zanyariya refa şeşa borê me. Bi hêvî me ku hûn dem nexweş bi hev dûr derbas kin. Îro em wana xwe a dabeşkirina şînatiyên bi tov berdewam dikin. Em giyabûn beşên şînatiyên bi tov. Beşên şînatiyên bi tov weke ku hûn dibînin cem me tabloya kulîlkê heye. Pelên kesk yan jî pelên kovik. Ceme pelên rengîn hene û lebata nêr û lebata mê heye. Beşê şinatiyên bi tov me got çina? Tabloya kulîlkê, pelên kovik, pelên rengîn, lebata mê, lebata nêr. Me ana her yekê weke dikarin bêjin erkê wê diyar bikin. Me got beşa yekem bêjin beşên şinatiyên bi tov. Beşa yekem me got çi ya? Tabloya kulîlkê. Tabloya kulîlkê erkê wê çi ye? Dibe ew beşa ku kulîlkê hildigire. Tabloya kulîlkê çi dike? Ew beşa ku kulîlkê hildigire. Beşa duyem çi ye? Me got pelên kovik. Pelên kovik çi ne? Ew pelên kesk in, bi rengê wa kesk in. Erkê wa çi dike? Dibe kulîlkê dorpêç dike û ji bandorên derve wên diparêze. Pelên ên kovik erkê wê çi ye? Dibe ew pelên kesk in ên ku kulîlkê dorpêç dike û ji bandorên derve wê diparêze. Me ana werin beşa sêyem. Beşa sêyem me got pelên rengîn. Erkê pelên rengîn dibe ew pelên em bêjin rengê wan ji xwe cuda cuda ne. Çi dike erkê wê dibe lebatê pirbûnê yên kulîlkê diparêze. Reng û bêhna wê kêzgan dikişîne. Erkê wê çi ye? Dibe ew em bêjin lebata ku ew kulîlkê kulîlk ew pel çi dikin lebatê pirbûnê yên kulîlkê diparêze. Çi dike? Diparêze ji xwe reng û bêhna wê kêzgan dikişîne. Me ana werin a beşa çarem lebata nêr. Erkê yan ji xwe lebeta nêr çi ye? Dibê ji ta û sergoka nê pêk tê. Ev encama lebeta a nêr çi ye? Ji ta û sergoka nêr pêk tê. A beşa pêncem. Lebata mê. Lebata mê ji çi pêk tê? Ev e ceme lebata a mê ji hêkdankê, ji boriya mê û sergoka Mê pêk tê. Ji çi pêk tê? Me got ji hêkdankê, ji boriya mê û ji sergoka mê pêk tê. Em ê li vir kulîlkê em ê xêz bikin. Ev ya em dikarin bêjin beşên kulîlkê diyar dike. Ev ya çi bû? Em dîsa dubare kin. Navê vê min digot çi ya? Tabloya kulîlkê. Eva di hundirê vir de navê çi ye? Hêkdank. Yek ji lebata nêr yek em bêjin beşek ji beşê lebata a mê ye. Ev ya boriya mê. Çi ya? Boriya mê. Û ev sergoka mê. Ev pelên kovik. Pelên kovik me got çi ne? Ew pelên kesk ên ku kulîlkê hildigire û wên ji bandorên derve diparêze. Me ana werin ên pelên çi ne ev? Pelên rengîn. Pelên rengîn erkê çi bû? Me got pelên rengîn ew pelên ku lebatê pirbûnê yên kulîlkê çi dike diparêze. Ji xwe reng û bêhna wê kêzikan dikişîne. Wekî din ev ta sergoka nêr. Kulîlka me, me got beşê wê Tabloya kulîlkê, pelên kovik, pelên rengîn. Wekî din me got çi ye? Lebata nêr û lebata mê hebû. Lebata a nêr ji çi pêk dihat? Ji hêkdankê, ji boriya mê, ji sergoka mê. Em bêjin ê din lebata a nêr ji çi pêk dihat? Ji ta û ji sergoka nêr pêk tê. Me ana werin pirbûn li cem şînatiyên bi tov. Mana weke pênaseyê ji pirbûnê re dayîn. Pirbûn çi ye? Çi wateya pirbûnê ye? Dibe pirbûn ew bûyera ku hemû heyînên zindî bi rêya wê çi dike? Nifşên yan jî zindiyên wek xwe tînin holê û nifşên xwe ji tunebûnê diparêzin. Pirbûn çi ye? Ew bûyera ew bûyera ku bi rêya wê hemû heyînên zindî, zindiyên wek xwe tînin holê û nifşên xwe ji tunebûnê diparêzin. Ew. Pirbûn ew bûyera ku bi rêya wê hemû heyînên zindî Zindiyên wek xwe tînin holê. Û nifşên xwe ji nebûnê diparêzin. Yanî pirbûn ne tenê şînatî pêk tînin, lawir, wextan bê hemû zindî yanî lawir û şînatî û mirov bi giştî. Pirbûn me got ew bûyera ku bi rêya wê hemû heyînên zindî, zindiyên wek xwe tînin holê û nifşên xwe ji tunebûnê diparêzin. Gelo em bêjin lebata pirbûnê li cem şinatiyên bi tov çi ye? Lebata pirbûnê li cem şinatiyên bi tov kulîlk e. Kulîlk ew lebata pirbûnê ya şinatiyên bi tov e. Lebata pirbûnê. Ya şînatiyên bi tov. Çiya? Me got çiya? Her bijî kulîlk e. Lebata pirbûnê yan jî em bêjin bûyera pirbûnê li cem şinatiyên bi tov di hin qonaxan re derbas dibe. A qonaxa yekem tozbûn e. Çi ya? Qonaxa yekem ji em bêjin ji qonaxên pirbûnê cem şinatiyên bi tov tozbûn. Qonaxên pirbûnê. Cemşînatiyên ji xwe ên bi tov. Me got bûyera yekem yan jî çi ye? Tozbûn. Tozbûn çawa çêdibe? Tozbûn dibe dema ku tozên kulîlkê ji sergoka nêr ber bi sergoka mê ve tê veguhestin tozbûn çêdibe. Tozbûn çawa çêdibe? Dema ku tozên kulîlkê ji sergoka çi a nêr diçe ku derê tê veguhestin ji sergoka mê ya kulîlkê çi çêdibe? Tozbûn çêdibe yan jî bûyera tozbûnê çêdibe. Cem me tozbûn du şêweyê hene. Şêwayê tozbûnê di do ne. Destpêkê pênasayê me got çi ya? Dema. Ku tozên kulîlkê. Ji sergoka. Anêr. Ber bi sergoka. Mê ya kulîlkê tê veguhestin çi çêdibe? Bûyera tozbûnê çêdibe. Tozbûn, dema ku tozên kulîlkê ji sergoka nê ber bi sergoka, ji sergoka nê ber bi sergoka mê ya kulîlkê tê veguhestin, tozbûn yan jî bûyera tozbûnê çêdibe. Me got du şêweyê tozbûnê cem hene. A yekem dibê tozbûna xweber. Ya duyemîn tozbûna nexweber. Tozbûna xweber çi ye û tozbûna nexweber Çawa çêdibe em ê ananas bikin. Tozbûna xweber diwê çi ye? Li vê derê cem me gulîsa kulîlka divê dema ku tozên kulîlkê ji sergoka nêr ber bi sergoka mê ya bêjin heman kulî heman kulîlkê yan jî ji sergoka nêr ber bi sergoka mê a kulîlkeke din lê çi ji heman şînatiyê. Yanî di heman jî yanî ev dar dara kulîlkê cem hebe mesen dara darek bê û gelek kulîlk ji xwe li ser hene. Dema ku ji sergoka nêr toza kulîlkê ji sergoka nêr ber bi sergoka mê a heman kulîlkê an jî ji sergoka nêr ber bi sergoka mê a kulîlkeke din lê ema çi a heman şînatiyê. Li vê derê li jêr tê gotin çi? Tozbûna xweber. Tozbûna xweber dîsa em dubare bikin. Divê dema ku tozên kulîlkê ji sergoka nêr ber bi sergoka mê a heman şînatî yan heman kulîlkê an jî ji sergoka nêr ber bi sergoka mê a kulîlkeke din ji heman şînatiyê. Li vê derê ev ya jêr tê gotin çi? Tozbûna xweber. Weke pênasê em jê re deynin. Tozbûna xweber. Dema ku tozên kulîlkê ji sergoka. Çi a nêr. Em dibêjin çi ji sergoka a nêr ji bo çi ji bo sergoka mê ya heman kulîlkê. Em wek gotî gotinên ku tên di pênasê de tên diyarkirin em baş bala xwe bidinê de. Em bêj sergoka nêr ber bi sergoka çi a mê a heman kulîlkê yan jî ya heman kulîlkê an jî çi an jî ji sergoka mê ya kulîlkeke din. Ya heman şînatî. Em dubare bikin. Divê dema ku tozên kulîlkê ji sergoka çi a nêr ber bi sergoka yan jî ji bo sergoka mê Sergoka mê ya heman kulîlkê. Yanî ya heman kulîlkê, kulîlk me got sergoka nêr tê de heye û sergoka mê. Dema ku tozên kulîlkê ji sergoka a nêr ji bo sergoka mê ya heman kulîlkê yan jî çi sergoka mê ya kulîlkeke din lê çi ji heman şînatiyê. Yanî ya heman darê ya heman şînatiyê tê wateya wilo. Me got çi ev ya jêr tê gotin ev bûyer tozbûna xweber e. Tozbûna çiya? A xweber, dema ku tozên kulîlkê ji sergoka nêr vir bi sergoka mê ya heman kulîlkê yan jî sergoka mê ya kulîlkeke din lê ji heman şînatiyê, ev ya tozbûna xweber e. Em ê ana werin tozbûna ne xweber çawa ye? Me tozbûna xweber me bir, em ê ana werin tozbûna ne xweber. Çi cudahî di orta de heye em ê niha diyar bikin. Tozbûna. Nexweber. Tozbûna nexweber çi ye? Divê dema ku tozên kulîlkê ji sergoka nêr ji bo sergoka mê ya kulîlkeke din yanî ya şînatiyeke din kulîlka şînatiyeke din. Temam? Bisekinîne. Tozbûna nexweber dibê çi ye? Dibê dema ku tozên kulîlkê ji sergoka nê ber bi sergoka mê ya kulîlka şînatiyeke din. Yanî em bêjin darek li vê de em direk hevdû de bin ya sergoka nêr, toza sergoka nêr ya vê darê diçe sergoka mê ya dara direk xwê de. Çawa çêdibe ev ya ji xwe gelek em bêjin bandor hene dihên ku ev tozbûn çêbe yek jê hewa yek jê ava yek jê mirova dibin em bêjin yanî dibin sedema vê bûyerê. Çawa çêdibe me got dema ku tozên kulîlkê ji sergoka nêr diçe ku derê ber bi sergoka mê ya kulîlka şînatiyeke din. Yanî şînatiyeke din ne ya şîna ne heman şînatiyê şînatiyeke din e. Ev ya jêr tê gotin tozbûna nexweber. Dema Ku tozên kulîlkê ji sergoka çi anêr ji bo sergoka mê ya kulîlka şînatiyeke din. Lê çi ji heman cûreyî bê? Ji heman tê veguhestin. Ji xwe ji vê bûyerê re me got tozbûna nexweber tê gotin. Çawa ez bêjim mînak li vê derê kulîlkek ev ya darek e temam ev şînatiyek e û ev şînatiyek di rih wê de ye. Dema ku tozên kulîlkê ji sergoka nêr ya vê şînatiyê diçe sergoka mê ya şînatiya. Yanî ya şînatiyeke din ya kulîlka şînatiyeke din ev ya tozbûna nexweber e. Yanî em bêjin nehate vê kulîlkê diçe ku derê a kulîlka şînatiya direx wê de. Lê ema çi ji heman cûreyî bin. Yanî çênabe em bêjin kulîlka a dara sêva herê kulîlka dara misal a leymûna na. Tenê çi ji heman cûreyî bê. Yanî her du kulîlk yan jî her du şînatî yek cûre bin. Pênasayê em dîsa dubare bikin. Me got dema ku tozên kulîlkê ji sergoka nêr ji bo sergoka mê ya kulîlka şînatiyeke din û ji heman cûreyî bê tê veguhestin ev ya jêr tê gotin tozbûna nexweber. Bi vî awayî em digihin dawiya wana xwe heya waneyeke din hûn mîn di xêr û xweşiyê de.